Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereket û ef û mexfireta Xweda li ser me û we û li ser temamê Musulmana bê. Xwedayê Teala ji we razî bê. Em îro careke dîtir ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam mêvanê we ne di huzûra we de ne û em hedîsê pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam bi hev re bi bîra hevdû tînin û em ji hev re dixwînin. Xwedayê Teala me bigerîne ji wan kesê ku bi van hedîsê haneyekê dixwînin û pê emel dikin û teşwîqa hevdû li ser dikin. İnşallah em jî bigerin ji van insana. Malûma Pêxemberê Xuda gotî aleyhissalatu vesselam hînga ku insanê Musulman deverekî werine ba hevdû û ji xwe re dînê xwe ji hevdû re bêjin rehma Xuda li ser wa dibarê heta ku li wir bin. Û dua melaiket ji wa re dua dikin ji bo efwa wa ji bo mexfîreta wa. Em jî li vê dirê û li mala xwe em dînê xwe ji hev re dibêjin. Em behsa pêxemberê xwe dikin. Em hedîsa Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam bîra hevdû tînin. Em di vê manê de dikevine inşallah Teala ber vê hedîsa hanêkê de. Em hêvî dikin heta ku em guhdarî bikin û em ji hev re bibêjin û tiştê ku em hîn bû em jî ji derûdorê xwe re bibêjin izna Xwedê em jî ji rehma Xweda îstîfade bikin. Melaîketê Xweda wê ji bo me jî dua bikin. Xwedayê Teala van tiştê hanêkê bêxê nesîbê me jî inşallah va meqamê hanêkê. Belê عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة رضي الله خدا عليه به في حديثة هنيكي جمرة آنية پیغمبر خدا قال دبي پیغمبر خدا قوتيا ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء. پیغمبر خدا چه قوتيا؟ قوتيا الجم خدا لجم خدا جدعاء قيمتر تشتكي تنيا. Ji dua qîmettir tiştekî tune ye. Yani bernama buhurî de eger ku werê bîrawe we temaşe kiribê serê bernamê de ayetekî min xwendibû ez xwazim careke dîtirê bîra hevdû bînim vê ayeta hanêkê Xwedayê Teala dibêje çi? Dibê we ma ye'be'u bikum Rabbî lewla duaukum. Eger ne ji duayê we bê Xwedayê Rabbê min çima wê qîmet bide we yani hûn ê bi çi qîmet bibin tiştê ku pê qîmet bin çi ye? Tiştê ku we bi qîmet dike dua ye. Ev alametê çi ye ku dua zehm yani tiştekî muhim e însanê ku dua dikin hewqa qîmetê we bilind dibe. Çixa însanekî duayê xwe dûv dirêj bike qîmetê wî li wê gorî li ba Xweda zêde dibe. Birî xas hedîsa Resûlê Xweda jî aleyhissalatu vesselam vê minwalê de vê dibêje dibe li cem Xweda li cem Xweda tiştek ji dua bi qîmettir tune ye. Tiştekî ku ba Xweda bi qîmettir tune ye ji dua. Lewra dua îman pê zêde dibe gelê temaşevana. Berî her tiştî îmana mirov zêde dibe. Mirov ji xefletê xilas dike. Mirov Rebbê xwe nas dike. Mirov xwe nas dike. Mirov dizane ku mirov ne tiştek e. Mirov dizane Xweda her tişt e. Mirov dizane Xwediyê her tiştî Xweda ye. Yani her ihtiyacı buyi hal dibi. Her dert buyi derman dibi. Yani lewra xizina her tiştî li cem wî nake. Hinga mirov vêna tefekur dike halîla yekîtiya Xweda mücessem dibe adeta di zihniyeta mirov de. Baweriya mirov vê manê de bi quwet dibe. Ku hem dibêjin la ilahe illallah. Mana wê ji xwe ev e. Yani la ilahe ji xeyrê Xweda pê ve tu ilah tunin. Di her tiştî de tiştekî ji Xweda ji xeyrê Xweda pê ve ilah heqê ilahiyetî bê tune ye. Ji ber wî qasî adeta dua bin vê îfade hanêkê tije dike. Gelê cara em dibê la ilahe illallah ama em quwetê jineke dî dixwazin. Em bê la ilahe illallah em jineke dî zehtir hes dikin. Em bê la ilahe illallah em ihtiyaciyê xwe zehtir ji xelqê hêvî dikin. Em bê la ilahe illallah em medh û senayê xelqê ji ê Xweda çêtir em bêjin ji xwe re bi qîmet dibînin. Ama hinga ku insan dua dike ew la ilahe illallah heqîqeten bi cihtê di zêhnê mirov de di qelbê mirov de. Çima tu destê xwe ji hineke dî re navekê tu ji wî re vedikê? Lewra la îlahe îllahu ji xeyrî pev îlah tunin. Ji xeyrî pev ji bo ku tu îlah tunin. Ê xwedî her tiştî ji bo ku Allah e, wî wextê ez Allah dixwazim. Ji bo nexweşiyê xwe jî bi vê tefekurê dike. Ji bo ihtiyacê xwe dunyewî jî, ji bo emelê xwe jî, ji bo axireta xwe jî, ji bo dunya xwe jî, ji bo her derd û kulê xwe tu çi dikê? Cihê halkirinê tu Xwedê dibînî. Ji ber vê qasî tu dibê ya Rabbî ma ez ê ji kî bixwazim? Ez ji te dixwazim. Hingî ku tu vê tefekurê, vî çavê tu li Xwedê dimeyzênê, Xweda qîmetê te bilind dike. Çunku îman pê kamil dibe, bawerî pê saxlem dibe. A ev duayê mirov hînga ku mirov ji dil dike, dibe ku sebebê îbadetê mirov dîtinê de jî zêdebûnê çêdibe. Çunku hînga mirov bi vê mantiqê, mirov bi vî eqlî, bi vê tefekkurê hînga ku mirov bê ya Rabbî û mirov bawer bike ku belê cihê her tiştî Xweda ya, wî wextî lazim e limêjî ji wî re were kirin, îbadet ji wî re were kirin, teqwa ji wî re were nîşandan, alîkarî ji wî were xwestin, tirs ji wî were kirin, hejêkirin ji bo wî bê. Her tişt ew e. A hingî bi vî şeklî hinga ê heqeten hinga ku mirov bê xwediyê vî tefekkura hanêkê emelê mirov jî wê xweşik bibe. Çunku tê zanibê ku emel lazim e ji wî re were kirin, îbadet ji wî re were kirin. Emr û nehiyê wî nake wê ji te re muhim werin. Tê heya bike ku xwe ji bê emriyê wî nake tu gava tu dûr neke tê heya bike. Tê heya bike ku tu jê re îbadet nekî. Madem her tişt ew e wî wextî ji xeyrî wî tê berê xwe bidê kû ve. Ji ber wî qasî heqîqeten dua însan bi Xwedê ve girê didê. İnsan bi Xwedê ve girê didê. İrtibata nava Allah û ebdê wî nake de en irtibatekî saxlam ew halê duayê gelê temaşevana. Hinga ku tu destê xwe hildidê û ne bi xeflet û wisa bi vê tefekkurê tu ji Xwedê bixwazê çawa Xweda qîmetê nedê te, çawa Xweda duayê te qebûl nekê. Bi vî qasî Xuda jî gotiye Ud'ûnî gotiye çi bikin ji min bixwazin. Estecib lekum ez ê bidime we. Yanî ji alî dîtirê ve jî Xuda dîsa dibêje dibe eger ku ne ji duayê we bes qîmet nadim we. Hûn bi duayê xwe bi qîmet dibin li ba min, bi xwestinê xwe li ba min bi qîmet dibin. Ber wî qasî pêxemberê Xuda jî vê dibêje gelê temaşevana eger ku li ba Xuda tiştekî ji dua bi qîmettir tune. Ji ber wêna lazim e em çi bikin? Em tedê dua Ne îbadetekî ku mirov gelek tiştan jî bo jê bike. Û ji xwe re di ereba xwe de bin dahî bi vê tefekurê hûn destê xwe hilnedin jî. Hewce hûn destê xwe jî hildin. Hûn ereba xwe de ne hûn ereba xwe tajon bes bila ev fikrê hanê bi me re çêbike. Ya Rabbi tu me muhafaza bike, Ya Rabbi tu zarokê me muhafaza bike, Ya Rabbi tu îmana me muhafaza bike, Ya Rabbi tu dînê me bi quwet bike, Ya Rabbi tu musulmana ez te re bêjim xilas bike, ezîz bike İslamê, izzeta İslamê tu em bêjin ser me hakim bike. Yani tu di ereba xwe de bê tu dikarê bike. Tu nav cihê xwe de bê tu dikarê bike. Tu bi rê ve herê tu dikarê bike. Yani ji bo ku Xudayê Teala Ji vî îbadetî zêde hez kiriye, her der jê re rehet kiriye. Yani her der cihê duayê ye. Her hal cihê duayê ye. Heta mirov zimanê xwe nebêjê jî dahî, mirov di çi halî de bê, kes nikare bibe mani'ê neqebîna mirov û dua. Yani dua îbadetek wisa ye, mesela carna mirov dikeve tengayîna de, şertê limêjê radibin, şertê rojiyê radibin, tu nikare rojî bigirê. Veya tu nikarî li mêj bikî mîsalen nexweşîn hene te ji li mêjê dikin. Mani'in hene te ji li mêjê dûr dikin. Ama duayê yani îbadetê dua ne wilo ya. Dîwar jê re tunin. Engel jê re tunin, mani jê re tunin. Wext jê re tune ya, zaman jê re tune ya. Cihekî ku em bêjin dibê wela ez vir de nikam dua bikim tê de tune ya. Halekî ku mirov nikaribe vî îbadetê bike tê de tune ya. Xuda Teala her hal jê re ew kî kiriye musaîd kiriye ji bo ku insan daîma bi duayê xwe bi Rabbê xwe re bê. Ji bo ku çunku heqeten dua daîma mirov bi Xwedê ve girê didî. Werîsê Xwedayê ku bi destê mirov ve bê mirov ji Xweda qut nabe ew çi ye? Ew heblullah ku tê gotin ew duayê mirov in mirov ji Xwedê re her halê de zare zar bike daîma mirov bi Xwedê re ya daîma Dua mirov ji xefletê dûr dike. Yani hinga ku mirov destê mirov hildayî bê veya hinga ku zimanê mirov dua da meşgûl bê, eqlê mirov ji tabî bi zimanê mirov re bê, qelbê mirov ji bi zimanê mirov re bê, wî wextî mirov ji xefletê dûr dibê. Yani lezetê dünyayê, keyfê dünyayê, ewkê dünyayê hemî kî tu davêjî deverekî Xwedê re bi tenê dimînî. Ber vî qasî dua muhim in gelê temaşevana û özellikle em zeh muhtacê Xuda ne. Em ji vî îro ji her wextî zêdetir, ji her kesî zêdetir em muhtacê her tiştê Xuda ne. Alîkariya wî, hejêkirina wî, rehma wî, mexfîreta wî nakê ku di her tiştî de me muzafer bikê em muhtacê Xuda ne. Quwet jî ji quweta wî zêdetir tune, rehm jî ji rehma wî zêdetir tune ye. Wî wextî ji bo her ihtiyaciyê xwe em jî çi bikin? Em ji Rabbê xwe dua bixwazin, em jê re dua bikin. Hele özellikle di van wextê ku meqbûl de ne ziha zêdetir mirov bike. İnşallah qîmetê me li ba Xuda zêde bibe û teqwa me yê zêde bibe, ebdîtiya me jî wê diha bi qîmet bê. An Enes ibn Malik an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale الدعاء مخ العبادة. Enesê kurê Malik radîbûna Xuda lê bê gotiye pêxemberê Xuda gotiye pêxemberê Xuda gotiye çi? Gotiye dua mixê îbadeta. Yani eger ku em îbadet weke insanekî tefekur bikin, bedena insanekî em tefekur bikin, yani mix aqil ji bo bedenekî ehemiyeta wî çi bê? Dua ji bo îbadet ji bo îbadet wê meqamî de ye. Em dua yani em îbadet ber çavê xwe wex bêxin şeklekî şeklekî bidin bê bila hema îbadetê me weke insanekî bê mîsale. Di vir de dua çi ye? Çî insan e? Pêxemberê Xuda dibê dua di vir de mesela ne dest e, ne pî ye, ne ez te re bêjim çokin. Dua mixê vî insanê hanêkî ye. Yani halîle di bedena insan de mix çi bê? Ew ku tedî bi tirkî dibê beyin. Ew çi bê? Dua jî ji îbadet re di wê manê de ye, di wê quwetê de ye. Mesela insanekî çiqa dest û piyê wî û saxlem bin û bi quwet bê û gir bê û ez te re bêjim saxlem jî bê, gava ku eqlê wî tune bê, eqil tune bê tilmîzê weke zaroka ya. Gelek insanê dîn we dîtina ji mirov quwettirin, ji mirov delaltirin, levhatîtirin. Ama ji bo ku eqlê wa tune ye, Lê dimeyzênê sikaka de na xelk henekê xwe buha dikê dimeyzênê bêqîmet in lê dimeyzênê em bêjin bêhurmet in kes önemê nadê wanakê heta di nava însaniyetê de kes ti qedr û qîmetî nadê wanakê heta êvara li sikaka ne di nava aîla xwe de bin jî ê bêqîmet ew in û vî şekî ne wisa yanî însanê ku dîn bin nezan bin bêaqil bin. Yani ha halî le hinga ku tu dua ji îbadet derxê demekî îbadet jî bi vî şeklî dipê. Dua hewqa muhim e gelî temaşevana. Bir qasî em di îbadetê xwe de daîma em dua bikin. Me çi îbadet jî kir, dawiya dîsa em dua bikin ji bo ku ew îbadet werê meqbûl kir. Yoksa va min kir ji xwe wê Xwedê qebûl bike ev tiştekî xelet e. An Nu'man ibn Beşîr an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale الدعاء هو العبادة. Ha, îce Nu'manê kurê Beşîr radîbûna Xweda lê bê gotiye Pêxemberê Xweda gotiye dua îbadet bi xwe ye. Tarîfa dua bija li vî şekî kiriye yani. Tedî bi Tirkî dibêjin dibê dua eşittir îbadet. Xwe ew bi xwe îbadet e. Yani weke ku bê temamê îbadet dua de çi dibê? Dua de cem'e dibê îbadet bi xwe ye. Thumma qara'a û peyre jî pêxemberê xwe de ev ayetaneke xwend ve qala rabbukum Rabbê we gotiye ud'ûnî estecib lekum dua ji min bikin ez qebûl bikim. İnnellezîne yestekbirûne an îbadetî seyedxulûne cehenneme daxirîn. Wan kesê ku çi dikin? Wan kesê ku tekebbur dikin, xwe mezin dikin ji îbadetê min. Yanî kibrê dikin, forsê dikin û ji ber wî qasî îbadet nakin, serê xwe natewînin, serê xwe nadin secdê. Naçine rukû û secdê ji kibra xwe dibêje çi? Ew anakê Em ê wanakê bi halekî rezîl, bi halekî rezîltî em ê wanakê bêxin cehennemê de. Ewana ji kibrê îbadet nekir, em ê wan rezîl bikin, bak zitê kibrê rezîltiya, zilleta. Em ê wa bi halekî zelîl çi bikin? Em jî bêxin cehennemê de. Riya cennetê îbadet bû, û tewazu bû, insanekî ku îbadet bike gereke mutewazî bê. Yani divê de esla ev jî tê fêmkirin. Hing îbadet cihê tewadu'ê ya. Tu serê xwe dideynî erdê, en cihê xwe bi şeref. Tu xwe ditewînî, tu çê secdê, tu destê xwe dideynê ser hevdu. Ev hemî îşaretê çi ne? Mesela hinga tu çoy qarşî insanekî te wisa destê xwe dayîne ser hevdu. Ev tewaduh e yani tu xwe jê re kêm dikî, tu wî mezin dibînî. Hela te jê re xwe tewand. Cara mesela vêga insan wisa dikir jê re xwe tewînin. Ev elametê ê ku qarşî wî nake çi ye? Jê wî xwe mesir dibînî. Xwe jê re kêm dikî, xwe kêmaniya xwe îspat dikî. Helê ce ku tu rabî herê serê xwe jê re deynî erdê, bi temamî tu ezameta wî nakî qebûl dikî û tu zileta xwe ji ser qebûl dikî. Hal û hereketê ku di limêjê de hene hemî îşaretê tewaduhê ne, îşaretê kêmbûniyê ne, îşaretê zeîftiya xwe tu nîşan didê û meznayiya xwe de, ezameta xwe de tu çi dikê, tu qebûl dikê. Ji ber wî qasî gereke hinga ku me li mêj kir jî aslında em bi vê nakin mişkin carna em li mêj dikin em di mêja xwe de forsê dikin. Yani mesela tu lê dimêjin hinek insan mesela dikevne ser li mêjê de qiyafetê wa em bijin lîbasê wan ne şafşatalîne û falan filan yani ji bo ku itiya şalî wî xira nebê mêrik nizane çi li mêj dike. Yani dilmêjê de dahî kibra, kibri pê re heye. Yew di di çi dike vê ganî? Limêj çi ye? Kibr çi ye? Cihê ku limêj de gereke kibr tune bê. Gereke mutewazîtî hebê. Gereke feqîrtî hebê, sertewandî hebê. Yani gereke tu bi halekî vî şeklî de yî. Ew kibra te dikeve ku derê de. Yani tu taximek cilê nûr xwe kiriya. Te qiyafetekî em bijin xweşik li xwe kiriya. Û tu hatî huzûra Xuda. Yani gerek et esla hemdê te zêde bibê. Şikrê te zêde bibê, mutewazîtiya te zêde bibê. Tu rabî ji bo xatirê wacila. Weya mesela em bêjin ew rozeta te ku bi te ve ye. Weya ez te bêjim ew unwanê te navê te ku gotine filan kesa. Mesela em bêjin millet wekîliya baqan nizam çiye nizam çiye midûra. Yani tu çi dibê bila bê gava tu ketî camiyê de gava tu ketî ser limêjê de ser sicadê de her tiştê te xilas dibê. Mana limêjê ev e. Ferqa te û kolekekê tune ye. Ferqa te û feqîrekî sikakê tune ye. Di huzûra Xuda de çimkû dûr de hakim Xuda ye. Mezin Xuda ye. Her kes ebd e. Gerek tu bi vê mantiqê hereket bikî, bi tewazitiya xwe hereket bikî. Ama ser mij de cara em vê kibrahanê dikin Xwedê me muhafaza bike inşallah. Ji aliyê dîtirê ve ji ew ê ku ji kibrê li mêj nakin, îbadet nakin. Ya ez filan kesim ez ê gelek insan hene dil dimîzîn ez feqîrtiyê de li mêj kerin. Ama gava zengîn dibin forsa wa çê dibe, kibra wa çê dibe, işê wa zêde dibe, perê wa çê dibe, dibîzênê daha berê berê wa camiyê nakeve. Dibîzênê li malê jî belkî doğru durust li mêj nakin. Gelek insan me dîtine şikayet kirine. Pîreka şikayeta zilamê xwe kiriye. Zilamê min heta ku feqîr bû, çiqa qenc bû, bilmêj bû, vêga halê me xweş bûye lê belê îca zilamê min li mêj nake bêjî. Tefekur bikin. Yani muqabilê nimetê Xwedê de mêrik isyaniyê dike. Xwedê nimet lê kiriye. Gerek secda wî dûvdirêjtir bana, rukûa wî nake xweşiktir bana, îbadetê wî nake xweşiktir bûbana. Şikrê wî zêde bûbana, mêrik di muqabilê nimetê Xweda de çi kiriye? Îrada xwe ji îbadet kiriye. Yani ev çiqa tiştekî bêaqiliyeke mezin e. Ku Xwedê ji te bistînê tê tu kî? Gava Xwedê wê sihetê ji te bistînê, wî perê ji te bistînê, wî meqamê ji te bistînê tê çi bikê herê? Ji kî re forsê dikê? Werhasil, îca wan kesê ku ji kibrê Rabbîtiya Xweda adeta qebûl nakin û jê re naçine sucdê, di muqabilê wênakê de jî Xwedayê Teala dibê ez ê wa rezîl bikim, ez ê wa bi şeklekî zelîl ziddê wê kibrê, ez ê wa bi şeklekî zelîl bêxim cehennemê. Ji xwe bikevine cehennemê, lê belê bi zillet wê bikevine cehennemê. Ewan însanê ku li dor û dorê wî bûn û û meznatiya wî û forsa wî nake ser xwe qebûl kiribûn, haş pêl wan însana ve wê zelîl bibê, wê heqîr bibê, wê pîs bibê, bi şeklekî pîs Xwedayê Teala dibêzî wî bêxima cehennemê de. Hedê o zeman cihê te ev dere, deka ce forsê bike. Ka tê çi bikê îca. Hedê bila ew perê te te xilas bikin. Hedê bila ew dostê te te xilas bikin. Hedê bila ew insanê li der û dorê te bûn ku wisa wa tu mezin dikirî û te xwe mezin dikir ser wan hedê bila te xilas bikin cehennemê. Nav dest û piya de bû şeklî Xwedayê Teala dibezê wa bêxima cehennemê de ji bo ku îbadet ji min re nekiriye. Ber wî qasî çiye? Pêxemberê Xweda gotiye dua îbadet bi xwe ye. Dua hewqa muhim e. Dua îbadet xwe ya ha ji berî qasî Xudayê Teala jî gotiye dua bikin ez bidime we. Dua bikin ez hûn çiqa dua bikin, hûn çiqa bixwazin ez ê ihtiyaciyê we bi cî bînim. Belê. An İbn Umara qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men futiha lehu minkum babu duai futihat lehu ebwabur rahmeti. İbn Umar radibûna Xuda lê bê, yani İbn Umar radibûna Xuda lê bê gotiye, Pêxemberê Xuda gotiye, men futiha lehu minkum babu duai futihat lehu ebwabur rahmeti. Kesê ku deriyê dua jê re Pêxemberê Xuda gotiye, kesê ku deriyê dua jê re vebû bê, deriyê rehmê jê re vebûye. Yani eger ku Xuda yani firseta duakirinê da bibêta, Xwedê firseta rehmê li te daye te. Yani hinga ku Xwedayê Teala îmkana ku tu dua bikê dabê te, ew mantiq dabê te, ew firset dabê te, ew îmkan dabê te, bizanibe ku Xwedayê Teala dixwaze rehmê li te bikê. Ji ber wî qasî ev tişt aniye pêşiya te. Ev firset aniye pêşiya te. Wî wextî xwe di vî derî de xwe ji wî derî navêje. Wî derî îstîmal bike, di wî derî de here hindir û here rehmê. Xwedayê Teala bi wê nake deriyê rehmê li ber te vekiriya. Îmkana rehmê ji te re vekiriya. Dixwaze rehmê li te bikê. Tu çima direvê? Tu bi kur ve direvê? Yani وما سئل الله شيئا يعني أحب إليه من أن يسأل العافية Ve Pêxemberê Xweda dibêje hinga ku Xwedayê Teala îmkana rehmê îmkana deriyekî dua ji we re vekir bê bizanibin ku deriyê rehmê ji we re vekiriye. Xwedayê Teala insanekî ku ji Xweda dixwaze en tiştê bi qîmet çi ye? Afiyet e. Yani ku win afiyetê ji Xweda bixwazin. Xweda li xweşê wî tê ku win afiyetê jê bixwazin. وقال رسول الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عبادة الله بالدعاء Ve dewam dike tiştê ku hatibe serê we û tiştê ku wê hê were serê we. Yani hê nehatiye serê we ji bo vana ke hemiya dua feyde dide. Dua yani çi dike berê hingî pêxemberê Xweda got ku Xwedayê Teala dixwaze ku win afiyetê jê bixwazin. Win afiyetê jê bixwazin. En tiştê ku li ba Xweda mehbûb e ku mirov jê bixwaze yek jê jî afiyet e. Bê çilo Xweda li ba Xwedayê Teala mehbûb e ku mirov dawa efwa gunhê xwe jê bike û ew jî mirov efû bike, tiştekî dîtirê jî ku Xwedayê Teala dixwaze mirov jê bixwaze çi ye? Sihet û afiyet e. Ji ber wî qasî mirov Pêxemberê Xweda di gelek duayê xwe de daîm paşî wisa gotiye, Allahumma inni es'eluke s-sihhete we's-selamete we'l-efwe we'l-afiyete. Ya Rabbî ez sihetê ji te dixwazim, selametê ji te dixwazim, ez ef û mexfîretê ez ji te dixwazim. Ha ev tiştê hanêkê meqbûl in li ba Xweda, win jî va nakê bixwazim mana wê na ev e. Ya paşî jî dua, feyda dua ji çi re ye? Yek bêje bê ecebe dua tiştê ku wê hê werine serê mirov, nehatine serê mirov, mirov ji wisa bike ji bo ku ew newine serê mirov, an tiştê ku hatine serê mirov ji bo ku mirov ji wa xilas be. Ji bo her duka jî Pêxemberê Xweda gotiye dua feyda tê de heye. Yanî nexweşiyekî hatiye serê we, belayekekî, musîbetekî hatiye serê we, ji bo ku hûn ji wê nakê xilas bin, Xwedayê Teala wê bela musîbetê ser we rake, dua bikin û hakeza tiştê ku wê hê nehatî serê we jî ji bo ku nevê serê we dîsa dua bikin. Dua ji bo ve her du hala jî meqbûl e, dua ji bo ve her du ka jî çare ye, feyde ye. Hê yani mesela berî ku musîbetek were serê mirov jî mirov bê ya Rebbî tu me muhafaze bikê, yanî ji şerrê şeytan, ji şerrê insana, ji temamê neqecî û nebaşiya hê nehatibê serê me jî ama garantiya me tune ye, mirov ji Xwedê bixwazê bêje ya Rebbî tu van tiştê henê neyînê serê me. Ha ew duayê mirov wê bibin sebebê ku Xwedê mirov ji wa tişta muhafaze bike û tiştê ku hatine serê mirov jî Xwedayê Teala ji bo ku ew tişt ser mirov rabin dua ji bo wana ke jî feyde ye. Dîsa an Ebî Hureyrete enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem qale yustecabu li ehadikum ma lem ya'cel feyekûlu qed de'ewtu felem yusteceb lî. Pêxemberê Xuda gotiye, Hînga ku we dua kir, duayê min qebûl nebû. Hûn vêna nebêjin. Muheqeq nga ku vê tiştê nebêjin û bi vî şeklê ecele nekin duayê we yê qebûl bikin. Meyzînin gelek caran vê tehlûkê de ne. Em bê wallah me me xwe bi dua kuşt û lê belê duayê me jî cana me qebûl dibin. Vê xeberê em bes bêjin gelê temaşevana. Pêxemberê Xuda dibê bi vî şeklî hûn ecele dikin. Yani we ecele kirê ji bo ku hûn ecele dikin Xwedê jî qebûl nake. Vê xeberdanê gava ku nebêjin qebûlkirina duayê we daha ewka zêdetir e. Yani sebebekî sebebekî qebûla duayê jî ku miro ecele nekê. Yani çilo ecele nekê? Min filan tişt Xwedê xwest ava îro du roja, sê roja, çar roja ez dikim û hê jî qebûl nebûye. Hingya ku wisa kir mana wê çi ye? Mana wê miho bê hêvî dibe. Ha Xwedê dibe madem tu hêviya xwe ji me qut dike o zeman hara tu ji xwe re hal bike. Ber wî qasî gelî temaşevana em vê xeberdanê nebêjin. Wela em e dua kir ji duayê me qebûl nabin. Duayê me qebûl nabin. Vê xeberê em bêjin em ecele dikin. Pêxemberê Xweda dibê heta ku hûn vê ecelê nekin dua qebûlkirina duayê we çêtir ew ka. Yani ku wê qebûl bibin. Lê belê gava hûn ecele bikin hingî îhtîmala ku wê qebûlkirin heye. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة ميسي ورده jî vêna tekîd kî. Pêxemberê Xuda gotiye Ud'u Allah dua bikin ji Xwedê bixwazin bi çi halî de ve entum muqinûne bil icabetî ku win yanî yeqîn bikin ku wê qebûl bê yanî bi şeklê ku kesîn win zanin wê qebûl bibê bi vê qenaetê dua bikin. Bi vê niyetê dua bikin. Ez zanim kesîn wê Xwedayê Teala duam qebûl kê. Çima? Çünkü Xwedê gotiye ud'ûnî estecib lekum. Bixwazin ez ê îcabet bikim. Ez ê duayê we qebûl bikim. Ha ez ber wisa dizanim ku dua min nayê redkirin. Ama kengî, bi çi şeklî, li ku derê wê Xwedê qebûl ke ez wê nizanim. Feqet ez dizanim dua ku ez ji Xwedê bixwazim wê ew dua werê qebûlkirin. Bi vê niyetê, bi vê îxlasê, bi vê qenaetê gotiye dua bikin, ev jî şertekî ku ji bo qebûlkirina dua ye. We'lemu ennellahe la yestecîbu duaen min qelbin gafilin lahin. Mênakê jî em guhê xwe bidinê de bizanibin ku Xwedayê Teala wa duayê ku miro ne ciddiye dua da. Yani te dî tiştekî ku mirov zanibê kesîn wê bibê mirov tê de mana ciddiyetê ev e. Û mirov ne ciddiye û bi qelbekî bi qelbekî yani sa be ku umursamaz Tirkî dibêjin be umursamaz yani mirov ez dibêjim ya ma ne xema min e yani ya. Yani weke ku ez xwe hema öyle sina zimanê xwe ez dua dikim asla ji min re ne tiştekî zeh muhim e jî lê belê hema ez dibêjim ne bi vî şeklî dua bikin. Û ne bi ez te re bêjim bi qelbekî ku ne cidî bê. Yani en tiştê ku mirov tê de cidîye dua ne gereka mirov çku ihtiyacî ya. Yani ne tiştekî wisa basît e ku tu bêjî wela ji min re ne lazim e. Ê ku siheta ewladê we ne lazim bê ji we re xwe nexwazin. Ku efwa gunhê we ji we re ne lazim bê ne tiştekî muhim bê nexwazin. Ku gihatina cennetê ji we re ne tiştekî muhim bê o zaman mana xwestina wê çi ya? Ku derketina yani xilasbûna ji cehennemê ne tiştekî zehf qîmet bê o zaman mana ku xwe ji cehennemê bispêrê Xuda tune ya. Şerê şeytan, şerê insana, şerê xirabiyê. Ne wisa ê helbet hemî zehf muhim in. Ji bo ku ji me re zehf muhim in ji xwe zata em ji Xwedê dixwazin. Gerek e bi vê ehemiyetê, bi vê cidiyetê em bixwazin û qelbê me jî bi vê manê qebûl bike ku wê kesîn Xwedê dua me qebûl bike. Bi vî şeklî hingê em dua bikin îhtîmala duayê me înşallah teala daha zêdetir be duayê me wê meqbûl bin. Xwedayê Teala me bigerînê ji wan kesê ku bi van di vê çerçeva hanêkê de dua dikin, bi vî çavê hal dua dimeyzînin. Belê gelê temaşevan em hatin dawiya bername xwe. Heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.